Koçberên Efrînê yên li Reqayê jî bi rêya Ronahî TV behsa zehmetiyên koçberiya xwe kirin û daxwaza vegera bi ewle ya li warê xwe kirin. Çêkirin. Em bi zorê, darê zorê bi xwelalî nîv saet me her tişt li şînê xwe hişt em derketin hatin. Bi rê va jî her tiştek hebî me dît. Yanî êşek bî, birîndar bîn, kuştin bî, xetfandin bî her tiştek bi rê va me dît. Û em hatin gihîştin vi derê jî te dî em di mektebo de rewşê mektebo ji mektebo de jî çetin in. Hevdemê divistan e. Ew dem destpêkê ji vistanê ye. Sobe tune milet xwe li ber germ bike. Em berketî vî miletî ne. Erê em berxwedaniyê dikin lê bi rixmî wê jî em jî berketî vî miletî ne. Hûr em em însan in bi xwedan in me hene. Bê bêmane doxê vê tişta were pês vê pirsgirêka were çareserkirin ê baş bibe. Lê tiştê em dixwazin jî bihayê em ê temen jî bidin. Teban doxê me re astengiyê dikişînê. Her tinebîn tiştek tinebîn jî tê de hebe û em ê tinebînê jî bibînin, em ê astengiya jî bibînin. Lê em tiştî dixwazin qeleng bihayê. Em ti ti cara teslîmkariyê qebîl nakin. Em dixwazin milet vegere ser axa xwe Efrînê bi serbilindî, bi hêza xwe, hêza me û eskerî hundirî Medenî em giştî bi tev li hev di dakevin ser bilind bê. Mekteb jî pir zehmet e. Û celkê em derketine Şaboyê em hatine Reqê viderê em li bendê vegerê Efrîn in û saleke em kuşberiyê pir mekin dikişînin û zehmeteke jî ji me re û zaroko re misteqbelê zaroko jî gîçî ne xwendine ne dibistane ye. Saleke em li viderê ne kuşberiyê de û em zehmetê dibînin û em tim li bendê in û em vegerin. Efrînê xwe em vegerin erdî xwe. Ê em dixwazin vê salê ecer înşallah tiştek ne çiyê bibê û dengkirinek çê bibê civînê di wan li hev bikin û em vegerin malê xwe û em dixwazin herin leno orto bes kuşberî bîn orto em eqidîne. Em koçber in ji 2018 de em koçber bên Şehba û Şehba jî em me di bin çadara de em diişîn yanê me pir çetinî dî pir zehmetî dî germê û sermê Yanî pir îşa çetin bî bi derê û 20 salek jî em hatin bi derê em ku dîsa koçber bîn em hatin Reqê û li Reqê jî dîsa yanî zehmete pir çetin e pir ew e. Em dixwazin em vegerin ser axê xwe. Em dixwazin em vegerin Efrînê, gundê xwe, malê xwe. Em dixwazin em vegerin, em bi hêz vegerin. Em û quwetê me kêlek me here em bimeşin herin. Em naxwazin em wekî din herin. Û em xwedan zêtîn in, em xwedan mil in, em xwedan milk in. Em axê xwe bernadin heta mirinê. Û em dixwazin ji me re helkê bînin, em me mutehîdê se, kiyê se hiqûqê însan e. Em dixwazin em biftilin ser axê xwe. Em axê xwe dixwazin, Efrînê xwe dixwazin.